Êvar baş, Xwedê we pîroz bike. Ez dixwazim ji we re çend tişta hewal dim ser tiştê yê ez dixwazim bi we re bi kar hînim. Tiştê sefteh hûn tim pirs dikin Mesîh li ku derê gotî ez Xwedê me û me îbade kin. Ez dixwazim vê tiştê ji we re bi silsilê kim. Le'nu ne vîdeo ku ne di vîdeo le'nu Mesîh ne careke û ne di cara di Încîlê de got ez Xwedê me û me îbade kin. Fe pir cara hewal da û ez dixwazim ji we re bi silsile kim. Erê bi silsile be çêtir e yanî ne nan bên 20 40 50 60 vîdeo bê belkî yanî ez nizanim em kê yavaş yavaş em kê derbasê bin. Çar Încîl me hene û 14 mektûb me hene û sifr ru'ya heye. Kitabek jî heye ru'ya û çi yekê di mustaqbel de bibe. Hava silsilake em kê sakin Mesîh bi xwe çi gotî û pêxemberê yê di Mesîh wan li ser Mesîh çi got wan vê re bûn wan Mesîh didîtin bi ru'ya dera ve ila axirihî wan okî. û silsilê di diye jî êkil ser awê bê. Ser Kitab el Muqaddes pirtûka pîroz tarîxê wê sihetê wê ino muherref e ne muherref e tarîxê wê kî çax hatiye yazmiş kirin her tiştekî li ser Kitab el Muqaddes dixwazim ji we re îsbat kim ino Kitab el Muqaddes pirtûka pîroz ne muherref e. Fe vê di silselna ecarin ez dixwazim bara bi kar hînim rûnê tê û eger te pirs û hene û îmkanin telîqa de yazikin û silsile sisiyê jî ez nasekinînim Încîl me te hûn dibînin em li ser YouTubeê ez îshahekî dixwînim û ji we re şerh dikim der ji bo ê dixwazin hîn bielmin hîn fêr bibin kanin li derê ji xwe re bibîsin û hîn bielmin û li vir ser TikTokê jî ez dadixim lê ema meqta meqta yanî bikûn çend deqe ne lano hefkî dirêj be hûn zanin TikTok ha mobala nake vîdeo der wanokî fe ez dibe milo kinik be û wanokî em dadixim vi derê fe sê silsilane yek Kitab el-Muqaddes şaştî ketiye lê naa û tarîxê wê û her tiştekî ser wê ê didiye jî li ku derê Mesîh gotiya Xwedê me û bi me bawer bikin bi me îbade kin û ê sisiye jî Încîl Mete Încîl Mete ê tev sifteh hatiya zikirin are tev sifteh hatiya zikirin piştî Mesîh rabû ezmana yanî bîşê Teqrîben 10 sala erê bi dabit niha min sene kirî lê 10 sala teqrîben erê fe pir xweş e em bixwînin û fehm kin û Mesîh hîna û hîna nas kin ji kitêbê wî ne ji kitêbek din ser wî diaxife ji kitêbê wî fe Mesîh gelek heşta dike dixwaze ciyana timî bi te de û Wî hat xwîna xwe ji ber te virijand ji bo tu ciyana timî bibe. Ne tu hana timî hindayî be li ser erdê bin guneh de bin. Mesîh naxwaze tu di bin guneh de be. Fe Xwedê bî mirov li ser erdê, bî însan li ser erdê û ew jî Mesîh bû, Yesû el Mesîh, ew bî qurban ji ber te ve. Tu baweriya xwe pê bike, tu cehnimê nabîne, tu ciyaneke nû tu bi Mesîh re yanî bi Xwedê re tu dest pê dike. Erê gelek qence gelek baş e. Fe zûr spas ji te re û em ê ev di vîdeonê din de em ê bibînin.